Belê temaşevan hêja niha endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê Mihemed Xêrbengo bi rêya telîfonê bi me re ye dem baş. Dem baş ser çavan. Belê ew her sê partiyên nûnerê her sê partiyên di di hevpeymaniyê de hatîn dûrxistin kî ji bedêla wan kî ew valehî dagirt? We destnîşan kirine yan na? Belê spas. Pêşî de belkî hinek şaştî di rapora we dixiyê. Ev biryara ku Komîta Endametiyê standiyê ne îro roja dawî ye ji diyarbûna ji amadebûna van hevala re di civatê de. Lê belê wan gotin ji ber ku ginameya Serokatiya Encumena Niştimanî Kurdî bi derengî gihiştiye wan, Û ev û ev nûnerana hatine vexwendin û amade ne li vê civata Desteya Giştî ya ku îro li dar e. Ji ber wilo jî ev biryara hanê tê cîbicîkirin piştî ku ev civat bi dawî bibe, civata Desteya Giştî bi dawî bibe. Yanî piştî piştî civat bi dawî were ew ê werin dûrxistin. Ew wê wê bên dorxistin wê wê wek biryara hatiye wan got biryar biryara Encumena Niştimanî Kurdî ye ji mafê Encumena Niştimanî Kurdî ye ku çi nûnerê xwe biguhere û kîjan demê bixwaze nûnerê xwe biguhere biryar ji wan re ye ne ji Hevpeymaniya Sûriyê re ye. Û ji bo pirsa we jî ku hinek li şûna wan destnîşan bûbin di baweriya min de wek hûn dizanin ev biryar biryara Encumena Niştimanî Kurdî ye ne biryara me wek nûnerê encumenê ku em di hevpeymaniyê de îro karê xwe dikin. Ev biryar biryara wan e lê li gor zanînê min ku hînakê tu kes destnîşan nebûye li şûna her du hevalê ku wê bên dûrkirin piştî vê civatê. Belê ev kêmbûna endama di hevpeymaniyê de ew bandora wê li ser biryara kurdî wê tune bê. Di vê civata Desteya Giştî de wek min ji we re daxuyanî kirin wê ew ev hevalana diyar bin wê amade bin di vê civatê de û ji niha heta civateke dî wê baweriyê de me gerek Encumena Niştimanî Kurdî şûna wan dagire û nûnerê xwe temam bike di hundirê wê de ji ber ku deng bandora denga helbet li ser li ser Encumena Niştimanî Kurdî di hundirê hevpeymaniyê de wê hebe. Belê mamosta em werin li ser li ser mijarên ku di civînan de tên guftûgokirin. Heta niha hûn gihane çi biryara? Bi rastî mixabin îro du roj sê roj civat berdewam in. Lê hîna ew biryarê girîng ku me dixwest ku bên stendin hetanî aneka ti biryarê wilo nehatine stendin. Ev jî ji ber ji hevketina vê hevpeymaniya Sûriyê û kêmasiyê di hundirê wê de û kutelê di hundirê wê de ji ber wilo yanî gelek tişt li pêşiya xwe danîne çi di warê rêxistinî de be çi di warê konevanî siyasî de be. Gelek tişt hatin gengeşekirin wekî çêkirina komîteya 21 komîte xwestine ku çê bikin di hundirê hevpeymaniyê de biryara çilo pirkirina nûnertiya jinê di hundirê hevpeymaniyê de. Belê mamosta, hebûna hebûna desteya hemahengiyê jî di van civînan de ew bandora wê li ser biryarê biryara çûna Kongreya Rûsya wê tune bê. Wek em zanin bi ser rejêmê ve ye wek wek opozisyona hundir tê naskirin. Bi rastî min dixwest ji xwe ez bibêjim di warê di warê siyasî de ev bi xwe li ser cedwel emel gerek bê gengişekirin. Ew jî û ew tiştê ku nerîn û çalakiyên û karên ku de Mistura ew pê re din pêşniyara de Mistura û ev tiştê ku Rûsa xwestiye gerek bihatana gengeşekirin lê hetanî aneka mixabin hîn em negihiştinê gerek bihatana gengeşekirin. Û nerînek zelal li ser wan bihata dan. Belê mamoste Mihemed Xêrbengo endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniyê gelek spas.